Jibergo Kopriya di ser bendava Furat ra dibin kontrola çekdarên Daişê daye hêzên Sûriya Demokratîk kerîdorek di nav ava Firat ra vekir. Kerîdor li rojavayî bajarê Tabqa ye û hatvekirin got şervan dikaribin ji bakurî cemê Firat bi rêya şexturan xweber din bajarê Tabqa. Herwiha çek û cebelxane û tûmbil jî bi rêya vê kerîdorê derbasî wî alî dibin. û rojane lojîstîka Hesedê ji xwarin û vexwarin digihêje şervanan bi rêya vê kerîdorê. Me ev korîdor vekir ji ber kontrola çekdarên Daişê li ser Pira Firatê. Me dest veguhastina alîkariyan kir û alet û teqemeniyên leşkerî û paşî pêdiviyên xwarinê û veguhastina leşker û sivîlên birîndar. Li nêzî bendava Furat ava çem gelek fereh dibe û dirêjahiya kerîdorê dibe 8 kîlometr. û ji bo got şervan di zûtirîn dem da avê qut bikin şexturin bi maşîn tên bikaranîn. Lê şervanên Hesedê diyar dikin got dema ew derbas dibin çekdarên Daişê bomban bi firokên dirawn da girê didin û wan armanc dikin. Ev avane tola wêne 10 kîlometre û erbê wê jî derdorê 7 kîlometre ye tiştekî wilo heye. Em jî erebê xwe derbasî vê kerîdorê dikin û weka hûn dibînin hevalê me wê diparêzin ji bo balafirên keşfê lê nexin ev tiştekî wilo yanî hevala pir pê bandor dibin yanî weka hûn dibînin em wê diparêzin. Hêjaya gotinê gotenê rêya di ser bendava Furat ra darê bajarê Tabqa û taneha beşek ji wê rê dibin kontrola çekdarên Daişê da ye. Ji ber wê jî şervanên Hesedê neçarin kerîdora avê bikarbînin ta rizgarkirina bendava Furat. Mahmud Balî, Dengê Amerîka.